Hez dikim gelî bira, her kesekî li vîrê hazir û her kesekî guhdariya me jî dikitin baş hizra xwe di vî eserî de bikitin. Bi rastî eve êk ji wan meselan e. Ew meselê deqîq, deqîq cidden, gelek veşartî û gelek ji me îhtîmal e li deve hebitin ev sihbeta he. Ez hez dikim hemî baş guhê xwe bidinê, baş hizrê xwe tê de bikin. Carek dî ez bêjim, zelamek ji Benî Îsraîliya perestina Xwedê Teala dikir li cihekê veşartî 40 sala. Fekanetil melaîketu terfe'u amelehu ile's-sema. Melaîketa emelî wî bilind dikir bo esmana fela yuqbel, jê nedihat qebîlkirinê. Feqaletil melaîke, melaîketa got, We izzetike Rabbena, got bi izzeta te yanî sîn xwarin, ma refe'na îleyke îlla xefaen, ya Rabbî willa ev emelî vî ebdî me bi veşartiyê bo te berz û bilind kirî. Yanî yê li cihekê ye, ev kesê henî yê li cihekê kes nabînitin. Diyar e meqseda wî bo Xwedê ye, pa bo çi nayêt qebîlkirinê? Baş hizrê xwe dide bin gelî bira. Qale sedaqtum melaîketî. Hîn rast dibijin gelî melaîketê bi min. Yanî rast e li cihekî veşartiye. Welakînnehu yuhibbu en yu'refe mekanuh. Bes ev kesê henê rast e diveşart. Belê heş hindê dikir û hez dikir cihê wî bêitin dîtinê û xelk bizanin ev e îbadetê Xwedê Teala dike. Subhanallah. Ev e bes hez dikir. Gelî bira Ev e bi rastî îhtîmal e li dev me bi xwe jî hebite. Gelek cara îhtîmal e em dê çi kin, em dê emelê xwe veşêrin. Em dê mihale kin çiku me yek gul îxlasê bî û me yek gul tirsa rîmetiyê bî. Wek çawa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got, Exwefu ma exafu aleykum eş-şirk el-esgar. Got ew tiştê ji hemiya pitir ez ser ummeta xwe tirsim got şirka biçîk e. Exîrê got çi ye? Got er-riya. Ew ji rîmetî ye. Wazih e yanî heta hindek ulema dibêjin riya, rîmetî heta ji fîtna deccalî jî manê hedîsê de jî ku we dibêjitin ji fîtna deccalî jî xirabtir e. Ji ber çi? Fîtna deccalî wextek e. Bes riya ji ser demê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û heta dûmahîkê yanî berdewam lazim e mirov jî hêşyar bibe. Seke eha ev xala henî bi rastî kesek dê îbadetekê kir veşartî jî dê kir. Û dê xwe ji xelkê veşêrit û ne pêş çavê xelkê jî. Belê ew heş hindê dikitin xelk bizanitin. Yanî bo nimûne eger şev rabitin şevnivêja bikit, heş hindê dikit xelk bizanit ev ê he şevnivêja dikitin. Xwe hege bi tenê jî bitin. Yan bo nimûne eger xêr û sedeqeyekî bikit, heş hindê dikitin xelk bizanin. Xwe heger yanî veşartî jê bikit. Yanî xwe heger bo Xwedê jî kiribit bes heş hindê dikit xelk bizanit. Subhanallah gelî bira ve bes eger hejê bikit wisa bit. Rastî ev xala henê cihê hindê ye mirov li ser rawistit, hizra xwe tê de bikit, kar û kiryarê xwe bîra xwe lê bînit. Çend kar hebîne mirovî kire û heger gelek cara mirovî yê behs kirî heger behs jî nekir bitin îlla mirovî heş hindê kirî bêt behskirinê.